Belê bînerên hêja ev çend roj e mijara gotûbêjên du aliyên sereke yên Rojavayê Kurdistanê bûye rojeva hemû medyayên Kurdî bi taybetî du aliyên sereke yên Rojavayê Kurdistan û gelek axiftin têne kirin. Niha jî ji bo gotûbêjê nîqaşa zêdetir li ser vê mijar û babeta û pirsa girîng û hestiyar ya Rojavayê welat niha jî li stûdyoya me berêz Nûrşan Hisên nûnera xaseriya Bakur û Rojhilata Sûriyê li Herêma Kurdistanê. Mêvanê me ye tu bi xêr hatî ser çavê min. Dixwazim ji wê pirsyarê dest pê bikim. Gelo rewşa Kurdên Rojava çawa ne? Yanî gelek kes çaverê ne li bendê ne ya Kurdên perçeyên din yên Kurdistanê çavê wan li ser we ye. Yanî çima li hev nakin? Yanî gelek cara dibêjin her malbateke Rojava bi xwe re hizbek çêkiriye. Di niha de jî yanî rewşa Kurdên Rojava gelek şeperze û perîşan e. Anê yanî ew ezmûna ku li hindek perçeyên Kurdistanê eger heye lê wê dubare bibî yanî sedem çi ye? Sedemê sereke ne û bo raya giştî eşkere kirin bilê em li hev nakin. Yanî em di asta qurbanîdana xelkên Rojava ne bi rastî bi sed bi 10,000 kesan şehîd û qurbanî dane û bi deh bi sed hezaran jî niha koçberê welatan e. Yanî rewşî çawa ne û hûn çawa dibînî vê rewşî? Kerem ke. Rastî tiştê ku we jî gotiye Yani rewşa Rojavayê Kurdistanê rewşekî pir girîng e ji bo hemû parçeyên Kurdistanê yê dîtir. Yani şoreşa Rojavayê Kurdistanê ji destpêka avakirina wê û heya îro rolekî wisa lîstiye ku yani rewşa Kurdistanê bi giştî diyar dike. Ji ber ku serkeftina vê şoreşê, serkeftina nimûneya rêveberiya xweser li Rojavayê Kurdistanê û li Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê wateya serkeftina statuya Kurd li hemû cîhanê. Ev tişt li her cî di Kurdistan di Rojavayê Kurdistanê de xuya kir û ev piştgiriya ku hatiye dayîn ji hemû parçeyên Kurdistanê yên dîtir û ji partiyên siyasî yên Kurdistanî hin partiyên Kurdistanî yên ku piştgiriya xwe ji Rojava re kirine û Seferberiya ku hatiye dayîn li Kobanê û li şerên dîtir yên li beramberî dewleta Tirk û çeteyên pê ve girêdayî hat xuyakirin ku rastî jî her her Kurdistaniyek, her Kurdek di yanî di wê ferqê de ye ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê temsîla bi giştî statoya Kurdan dike. Niha rewşa ku heyî nelihevkirina Kurdî em nikarin bêjin ku bi giştî kolana Kurdî nelihev e, ji ber ku şoreşek hatiye avakirin, rêveberiyek hatiye lidarxistin, ew rêveberî jî temenê wê heft sal in bi awayekî resmî hatiye çêkirin û kar û xebat bi awayekî berfereh tê meşandin ku giştiya astekê rêveberiya xweser xwe îdî fere dike, îdî xwe careke din ji nû ve ava dike. Yanî rêveberiya xweser ne tenê ya Kurda ye, ya hemû pêkhateyên li Rojavayê Kurdistanê jiyan dikin, ya Kurd û Ereb û Suryan û Ermen û yanî li ser esasê biratiya gelan û pêkewejiyanê hatiye çêkirin. Nimûneyekî bi vî awayî ye. Lê belê ev partiyên Kurdî yên ku li Rojavayê Kurdistanê mixabin di hin ciya de yanî li gorî nêrînên hin partiya taybet partiyên ENKSê ku ne yanî ji destpêka şoreşê de ne li gel nimûneya rêveberiya xweser bûn. Em çiqas vayê şîrove bikin yanî em ew jî mijarekî nîqaşê ye bes niha gihîştiye astekî qonaxekî wisa ku peyeneke û ENKS îdî li gelek mijaran li hev kirin û di bin sîwana rêveberiya xweser de yanî qebûlkirina ev nimûne û ev projeya rêveberiya xweser. Ev tiştekî pir baş e. Ev tiştekî ne ku wisa êş û azarî gelek pir dike. Bilekis yanî rewşa Rojavayê Kurdistanê ber bi başî û ber bi awayekî çareserkirina pirsgirêka Sûrî bi giştî dike. Niha pirsgirêkek me heye. Hinek yanî hinek mijar me hinek menatiqên me di bin dagirkeriyê de ne. Hinek gelek mijarên me dîtir hene ku Careke din em bibin yanî em niha pêşengên avakirina yanî çareserkirina pirsgirêka Sûrî bi giştî ne. Em niha wek ku Kurd em pêşengên vê ne yanî derveyî Kurd heya niha îspat bû ku kesek nikare pirsgirêka aloziya Sûriyê çareser bike. Proje li gel me heye. Çareserî li gel me ye. Nêrînekî meselen sedsala. Pêşiya me de li gel me heye. Ji bo wê jî tê xwestin ku hemû partiyên Kurdî belkî wîn wek we gotiye çiqas partî jî hebin, ew ne pirsgirêk e ku partî gelek bin lê belê partî bi rengînbûna xwe, bi zengînbûna nêrîna xwe li gel projeya rêveberiya xweser bin, li gel demokratîkkirina Sûriyê bin. Ev e mijar e. Niha giştiye qonaxekî wisa ku diyalog dest pê kir, diyalog gihîşte astekî pir girîng, wereqeyekî siyasî hat îmzekirin, li Rojavayê Kurdistanê ev kar hat meşandin. Yanî çiqas bêje belkî demê pêştir meselen li Hewlêr yek, Hewlêr du, Duhok gelek hevdîtin çêbûn û diyalog çêbûn lê belê gihîştin astekê têk çûn. Çima ji ber ku ne li Rojavayê Kurdistanê bûn. Em wisa yanî ev jî sedemek ji sedeman e ku ne li Rojava bû. Ema niha hevpeymana Qamişlo wê were îmzekirin. Wê li Qamişlo hevdîtin careke din pêk werin. Ê em zanin ku li gorî zanyariya wê serê meha Nîsanê yani piştî çend roja wê careke din istinaf çêbibe û careke din li hev du rûnin. Belê ew mizginiyek gelek xweş bû bi rastî jî wê ser sala biharê meha Adarê ji meha Kurdan e bi rastî di destpêkê heta dawiyê gelek bi serhatên xweş û niha hatine serê Kurdan ew Lihevkirina Rojavayê Kurdistanê jî bi rastî mizginiyeke xweş e ji bo gelê Kurd bi giştî û Rojavayê Kurdistanê jî bi taybetî. Niha gelek caran û me nûçeyek xwend yanî Emrîka û hindek welatên Rojavayê Rojavayên cîhanê yanî Ewropa ne dibêjin bê ene kesî jî em dikarin lihevkirin û rûniştin û serederiyê me digel rêveberiya xweser hebî. Gelo ev ta çi radeyekê ta çi qasekî Yani baş e û xirab e. Ji ber ku eger xirabiya wê ew e, eger heye meselen ew bizanin nakokî Kurdan hin berfireh bûne ku dinya hemû pê hesiya ye. Gelo ew e xaleke lawaz nîne ji bo Rojavayê Kurdistanê û pisyareke din jî ew hebû gelek caran nîqaş û gotûbêj li ser pirsa erkên xweparastinê dihate kirin. Her wekû em dizanin û gelek ji raya giştî dizanîn malbat heye li Rojava hatine hatine derveyê Rojava fîşekek neteqandine ji bo Rojava. Heta alîkariyê mirovî û aborî jî nekiriye. Malbat çiye bi dehan şehîd û birîndar daye. Gelo ew erkê xweparastin di wan gotûbêjan de yê bête nîqaşkirin li ser dane. Çun xaleke girîng e ji bo Rojhilata Navîn ger te hêza çekdar hebî dijmin rêz li ji te digirî. Çardu devrên Kurda jî hemû agir û dijmin e. Hûn wan xalan bihêzî. Hûn ê li hev bikin yan di pêşerojê piştî lihevkirinê dîsa her wekû carên berê û pirsgirêkê berdewamî hebin? Yanî ji bo pirsa yekem ew daxuyaniya cîgirê nûnerê Amerîka li Sûriyê tê wateya çi yanî li gorî nêrandina me ew gotina ku bêyî enekese jî yekîtî çêdibe Yanî em wisa nêrînekî kûr lê binirin. Yekîtî li tu welatan bi awayekî giştî nehatiye çêkirin. Yanî em bêjin kîjan welatî di dinyayê de bigir hemû netew hemû kesayetên ku wê netewê temsîl dikin li hev in ne wisa ye. Li Amerîka jî wisa ye li her welatekî yanî hatiye avakirin hemû gel ne bi yek nêrînê ne. Ji bo wê jî tê xwestin ku em bi nêrînekî kûr lê binerin ku yekîtiya Kurdan bi awayekî yanî piranî piraniya Kurdan li hev bikin di hundir Rojavayê Kurdistanê de zaten gel yek e yanî qaîdaya gel ku dixwaze rêveberiya xweser bi ser bikeve dixwaze hêzên HSD ava bibin û ferehtir bibin Dixwazin ku parastina me xurt bibe, dixwazin em bi zimanê xwe biaxivin û bixwînin û û jiyan bikin. Dixwazin em yanî jiyaneke azad li gel neteweyên din wek Kurd em jiyan bikin. Her kes vê dixwaze. Yanî gel bi giştî yek e. Lê belê hinek partî hene li li gorî ejendeyên cuda dixebitin, li gorî berjewendiyên teng dixebitin. Ji bo wê jî ew partiyên li gorî berjewendiyên teng dixebitin. Heger werin naskirin, heger heqîqeta wan partiya li ji raya giştî re werê eşkerekirin û zaten eşkere ye, heger her kes dizanibê ev berjewendiyên teng îdî nayên parastin, îdî nabê Yekîtiya Kurda pêk tê. Di hundir Rojavayê Kurdistanê de Yekîtiya Kurda çima pêk neyê? Heger yekîtî li gel Ereba hatiye pêkanîn, heger yekîtî li gel neteweyên din hatiye pêkanîn, yekîtî li gel Kurda jî wê pêk were. Navberekî bidenê. Ew gelek caran eva nek axiftina me bi xwe ye yan gelek caran em dibihîzin û dibînin ew aliyên ENKSê gelek caran dibêjin ew rêveberiya xweser yan bi giştî ew PYD ew ne bi giştî yanî hazir û amade ne digel ereban rûnên li ser maseyên danûstandinê gelek li ser gelek xalan li hev bikin lê çima Ser em Kurd em xûn in yanî çarenivîsa wan pêk ve bo nerûnîn ew yek. Pisyara duhem jî ew bû ve ji bo guhertina demografiya erdnigariya û yanî hejmara xelkê Rojavayê Kurdistanê ve çi hewldan dane. Ev navçeyên ku niha ji yêr desta rêveberiya xweser ve çi bizav û hewldaneke daye kê demografiya wê neyête guhertin. Di demeke piraniya Kurdên Rojavayê Kurdistan piraniya wan koçber bûne. Yanî Rêveberiya Xweser projeyekî wisa ye ku hebûna her neteweyekê bi bi çanda wê netewê, bi hebûna wê netewê, bi azadiya wê netewê diparêzê. Proje bi vî awayî yanî felsefet û edebiyata vê projeyê bi wî awayî ye. Ji bo wê jî netewa Kurd di hundir Rêveberiya Xweser de herî zêde di hundir vê nimûneyê de tê parastin. Yanî Rêveberiya Xweser Rêvebereyekî ku bêyî dewlet, bêyî desthilatdarî û merkeziyeta yek yanî Partiya Be'es, bêyî ku nasnameya Kurdî were çewsandin, were binpêkirin, Rêveberiya Xweser vê diparêzê, Kurdan diparêzê. Netewa Kurd li gel hemû netewên dîtir pirsgirêkê ji bingehîn de çareser dike. Yanî Kurdekî nijadperest yê ku tu carî di netewekî din qebûl nake, Di hundir rêveberiya xweser de nikare jiyan bike. Yanî sîstem bi vî awayî hatiye dînandin. Nijadperestî li her li ku derê bê jî nijadperestî di hundir rêveberiya xweser de nayê qebûlkirin. Mebesta te nijadperestî yanî nasyonalîstiya kurdî? Yanî tu carî nijadperestî bi awayekî ku kesekî derveyî netewa xwe qebûl nake. Pirsgirêka me li gel rejîma Sûriyê ev bû. Lê xaleke ez dixwazim bibore axiftina te min birî lê di dirêjahiya dîroka Kurdan li her çar parçeyên welat hendî ez pê hesiyame û me xwendiye û em dizanin nasyonalîstiya Kurdî ji her rehmek tê de heye. Tabî. Lê çima meselen Kurd yanê bibine qurbaniya berjewendiyên welatên zilhêz ev gelek girîng e û ya duhem jî çima opozisyona Sûrî hem li nav hundirê Sûrî û derveyî welat Dijayetiya Kurdan dikin. Wextê mijar û babet tê te pirsa Kurdan hemû li hev dikin. Hûn wek Rojavayê Kurdistan hemû aliyên siyasî bê ferq û cudahî. Dema wê nehatiye piştî hindek kuştin û karesatên ke li Efrînê heta rehmê bi sirûşt û xwezaya Kurdan nakin. Dema wê nehatiye ku aliyên Kurdî careke di şiyar bin û bêne ser maseyên donistandin û bi kurt û kurmancî Ewa ku heye xalên nakokê xwe dane qeraqê li ser yekrêziya namala kurdî xebat bikin û heta alîkariyê ji hizbên perçeyên din yê Rojava perçeyê din yê Kurdistanê jî bixwazin da ku alîkar û yarmetîder bin. Ji xwe ev e. Ji xwe dem hatiye ku hemû kurd bikînin vê ferqê. Hemû kurd ji dagirkeriyê re bibêjin dagirker. Hemû kurd bibêjin ku Efrîn dagirkiriye. Hemû kurd li Rojavayê Kurdistanê û li her parçe her çar parçeyê Kurdistanê Bêjin ku Serê Kaniyê, Girê Spî, Efrîn dagirkirî ye. Kurdin hene nikarin vê bêjin. Ev e pirsgirêka me ye. Yanî di giştiya astekê ku hinek partiyên li ENKS hene heta navê dagirkeriyê bi kar naynin. Ji bo wê jî niha berî ku em têkevin stûdyo me daxuyaniyek xwend. Hinek kes hene piştî ku ev daxuyaniya Amerîka hat dayîn, piştî ku daxuyaniya Birêz Meslûm Ebdî hat dayîn ku careke din lihevkirin were çêkirin. Hinek hineka yanî bi awayekî kom ji partiyên PDKS û Partiya Yekîtî Sûrî di hundir ENKS de îstîqala xwe dan. Jê kişîn yanî daxuyanî resmî berî çend saeta dan ku ji li Kobanê, li Heleb û li Şehba Hersê aliyan yanî îstîqala xwe bi awayekî resmî wek înşîqaq dan diyarkirin ku em ji van dikişin ji ber ku heta niha ene kese hîn bi dagirkeriyê re negotî tu dagirker e. Hîn ew îtîlaf opozisyona ku çetetiyê di hundir Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî de dike heta niha jê re negotî tu çete ye. Serdana Nasr el Herîrê ji Hewlêr re serdanekî pir xeter bû. Li dijî berjewendiya diyaloga kurdî-kurdî bû. Ji ber ku Nasr el Herîrî 24 saeta li Efrînê binpêkirina mafê Kurdan dike, talan dike, îşkence dike, girtinê çê dike, gelek tiştên xerab dike. Mesela em bêjin di hundir yek heye navê xwe Ehmed Kamil di di îtîlafê yanî berdevkê ragandina îtîlafe derdikeve dibêje Kurd li Sûriyê tune ne, kesekî bi navê Kurda li Sûriyê nînin. Kurdên Sûrî mêvan in hatine koçber in yanî tiştekî wisa evqas nijadperestî di hundir opozisyona Sûrî de li beramberî Kurda tê kirin. Ene kese di wê îtîlafê de çima yanî helwestekê nadeynî biborîne yanî heta vê astê ku ger tiştekî wisa ji hundir ene kese berdewam bike êdî gelê Rojavayê Kurdistanê qebûl nake. Ji bo wê jî tê xwestin ku diyalog li ser esasê mebdea parastina netewa Kurd were avakirin. Kurt û Kurmancî axiftina xwe ya herî dawiyê Kurt û Kurmancî ji me û Kurdên li her çar parçeyên welat re bêje û dawî bi axiftinên xwe bîne. Yanî em wek Rêveberiya Xweser bangawazî li hemû partiyên Kurdistanî dikin ku piştgiriyê bidin vê diyalogê, ema diyalog li ser esasê parastina mebde û prensîbên Rêveberiya Xweser û berjewendiyên Kurda be. Yek, parastina rewa hêza Hesede were xurtkirin. Heger pêşmergeyên Rojava dixwazin vegerin Rojava, bila werin têkevin bin sîwana Hesede û parastina vê xakê bikin. Wek we jî destpêkê de gotiye, fîşekê ji bo parastina xak û xa biteqînin. Waya gelek spas. Ji bo Nurşan Hisên nûnera Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilata Sûriyê ku li Herêma Kurdistanê dimîne gelek spas. Bijî Kurd û Kurdistan.